ئەتو گوتت بزانی یەعنی دەستێک شەڵ و شەپکی زاخۆیی ئەرزانم دەست ناکەوێ. ئینجا حاکم کێ وەکو تو دەوڵەمەندە تا باسی ئەرزانی بکێ، خوا لێت ڕازی بێ. بەڵام بە زاخویەکان دەڵێم کە ئەوە داوایەکی حاکمە بزان لۆ جێبەجێ ناکەن. ئینجا ئێمە لە زاخۆین لە پێش پرادەلال پرادێرین پرابەرینین خابیرێ دەلال یەتحەرکیتن لە ژێر ئاڵای پیروزێ کوردستانێ ئەڤروکە هەر چار پارچەین کوردستانێ یە زاخویا دەلال. ئەڤروکە زاخۆ مێڤانداریە bi sedan Kurdan ji her çar parçeyên Kurdistanê heta Xorasanê kiriye. Di sêyemîn fîstîvala şel û şepk û cilûbergên neteweyî Evrûke Zaxo mezintir, rengîntir û ciwantir e. Em bêjîn eger Zaxo, eger Zaxo kornîş neba, eger Zaxo sîka tarî sîka kevin neba, eger Zaxo di van çar pênc sala de ev avedaniye neba, aya daşêt mêvandariya fîstîvaleke hûya mezin ket. Mêvana ji her çar parçeyê Kurdistanê bînî te vêre, bêşik nexêr. Di vê keyfxweşiyê de, di vî keşê neteweyî û hunerî de, di van hestên xweşên niştîmanî de me du mêvanê teyn li pêşiya piraberîn hêjayê Kak Husên wekî mamosta yek ji rêkxerên fîstîvalê bi taybetî bû grûpên gerokên hunerî. Evrûke maşallah hewa kulanek nehêla, hewa cadek nehêla, zaxo hîn neçûyînê, hewa stran negotî, hewa dilê xelkî xweş nekirî. Hîn bi xêr hatin. Û Kak Sinûr jî dengbêj e, tu jî bi xêr hatî ser çava. Destpêkê ez hez dikim Kak Sinûr bû me stranekê dest pê biketin, paşî dê pirsiyara keyin. Baş e Kak Sinûr? Tu hem qutabiyê hunerê ciwanî hem jî di grûpê roj dayî ku Kak Husên serperiştiyê lê diketin, serokê wê ye. Kî stran te pê xweş e evrûke bû me bêjî? Walla me got stranet folklor hemî xweş in û hemî taybet in. We çi baş e em dê wê bêjîn. Kerem ke. İnşallah di stranek xweş re ji de hem vekene diyarî. Hey rabe kula dilê min xeco Bihare bihare mamo biharek bo wê xemlê Ay xeco siya bendil vê xopanê her dud mala bavê xwe da wê kemlê Siya bendê gotê xecam ne detê rabe kezî biskê xaberînê hêdî hêdî bavêje ser vî milê Ay lê ez ê te me çûye sîpanê ye hindanî behra wanê ye Way debla Xwedê xirab bike ti carî venabe ji mijê ji tozê ji dîmanê Hey rabe kula dilê min xeco Wextê siyabendî we gotî xecukê gotê siyabendo De tu rabe berê xwe bide bejn û balê min xecukê panê çendî şirîn e dê rabe destê min bigire siyabendo min ji xwe re be çûye sîpanê ye hindanê behra wanê ye Way debla Xwedê xirab bike ti carî venabe ji mijê ji tozê ji dîmanê Hey rabe kula dilê min zalim. Wextê xecukê we gotê siyabendî çengilê xecukê kir bi ji xwe re bir bê çûye sîpanê ye hindanê behra wanê ye Êşekê serê siyabendê mal xirab giribû ji ber eşqa vîniya mala bavê te nemayê. Ay lê di gotê xeca min ê serê me êşekê bigirane. De tu ê rabe were çûkê xweş min ra dane ye. Ez ê serê xwe ser çûkê te danim mal xirabê mane min ve piçkî razim. Belkî heta şer bim Rabbê alemê vê te keremê nê hazir bike mirada dilê min û te dukane. Way dengê te xweş bê, dengê te li dinê bîtin. Kak Husên, tu mamostayekî hunerî, serperiştiyarê grûpekê, grûpekî hunerî. Rolê te rolê mamostayekê zêdetir e helbet. Êjana gelek spas xêr hatin bo Zaxo. Spas. Ez berpirsê Tîpa Rûsya Stran û Muzîkê me li Îdara Serbexwe ya Zaxo. Bel. Xweşhal e ku endamê tîpa me nêzîkî 40 endama pêk tê. Em di behsê fîstevalê kin. Em ê nav cihê fîstevalê de ne. Belê. Meşeyekî Tîpa Rûsya Stran û Muzîkê em nêzîkî 20 grûpên muzîka gerok li Zaxo mêhvan bikin. Ve grûpê Mîrzo înayê, grûpê Şariye înayê, grûp pitiriya grûpên devera Kurdistanê Diyarbekir me yê tînayîn. Ya şemiyê ku bû min cihê serincê, Grûpekî kiça defê jenin, ew kiçe ne ew ê ku ji destê DAIŞ rizgar bûn, ev rûke mezimek çavdîriyar dikin, yê dibûyne muzîkjenê baş, ev rûke yê tatîne nav vê fîstevala ciwan ya keltûrî de ku defê jenin me çi kiriye, me li Zaxo sîka kevin, qişlê, me hemî muzîka gerok ya tewzîh kirî da xelkê me yê geştiyarê me, mêvanê me bêtin bi hemî cihekê derbas bibit muzîk hebit, stran hebit. Û peyama me weko tîpa roj bi harîkariya Îdara Serbexwe ya Zaxo Perêz Guhdar Şêxo ew bûye ku em bişên evan muzîkjena hemî hazir bikin ji ber ku muzîk xizmeta çanda me dikit, keltûrê me dikitin her wesa zimanê me yê Kurdî diparêzitin û em bû hemî Kurdistanê bidin diyarkirinê. Em bi muzîk û stranan pêk ve xizmeta zimanê xwe yê Kurdî dikin. Dema ev rûke hevalên me yên Qamişlo, yê Zaxo, yê Diyarbekir, yên Rojhelat pêk ve êk stran, êk deng, êk peyv digotin, me digot em yek in, em hemî Kurdistan yek in. Belê, zor rast e. Destê te we xweş bin. Bi rastî jî karekî sana hîne bû ku 20 grûpê gerok bihên ji her çar parçeyê Kurdistanê ji pêkhateyên cuda û pêk ve li Zaxo strana bêjin, muzîkê bijenin. Destê te we xweş bin bi rastî karekî mezin e. Spas. Em gelek xweşhal in ku em bişên wek Zaxo bajêrê hunermenda navdar e. Hemî dema ez dibêjim Zaxo bû çîna bû bajêrê hunermend e. Çimku xelkê Zaxo hindî hunerdost e ji ber hindî dibêjin Zaxo bajêrê hunermend e. Hemî dema dema konserte tê dikirinê xelkekê me bi ruheka gelek germ pêşwazî li hunera dikit, muzîkê dikitin ev rûke jî we bi çav dît. Bila kak Sinûr axîr stran bêjî tin û em dê dimahiyê peyînîn. Kerem ke. Baş e. Wey Elyo yo mamo yo ho Wey Elyo yo mamo yo şevê van çilya dirêjine kurtê ye ye hê ye hê Ax de em ê bi şevê dermana bi qutên bi rojê berika darêjîn heyla wê Dewezê ketîme bextê we navê xwe tê her sê rojê gunhêlê bavê kara nekujê Ax sewda serê ker û gêjê oy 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 oy. Wey Elyo bo mamo yo qedereka nêriya şkêla me me veresya bo xwe berda ber latika vê şimilê yê. Ailê nêriyê gazî dike bizinê Ax yêqîna ha me yêqîne şêxê nêçîrvanan amînê oy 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 Ax wey jaro dilo rezîlo dilo yo Ay lê ve sevdalê Xwedê pîrokal dibe Ax dilkê hê mal xirab qet pîr nabe dilo. Gelek spas ya hewa dikem. Gelek spas bû Zaxuya Delal jî ku şiyaya evrûke wisa rengîn bît. İnşallah her avedan bît û vedigerme ve stûdya navendî. Spas bû hevkarên min. Belê hakim. زۆر باشە ئیمان دەست خۆش ماندوو نەبی بەڵام من هەر داواکاریەکەی خۆمم هەیە لەبیرت بێ خەڵکی ئەو دەڤەرەی واستەیەکمان بۆ بکە تۆ هەر هەبیت.